Belê temaşevan îca helbete ev pirse anku pirsa şerê Tirkiye PKK nek tenê Bakurê Kurdistanê belku Başûr û Rojavaya Kurdistanê jî zerar dike. Niha em behsê 56 saliya parêzgehbûna Duhokê dikin. Deverên sinûriyên Duhokê nêzî 400 gundan bi sedema vî şerî bi 30-40 salan hatina valekirin. Niha dema em behsa vê pêvajoyê dikin bi sedema topbaran û bombebaranên berdewamên Tirkiyeyê çiyayê Metînan dişewite. Agir pê ve ye, li wir şerekî dijwar heye bi şev û roj dengê top û teyaran tê. Gelo pêvajoyeke aştiyê bi vî awayî çawa ye? Weke parêzgarê Duhokê jî dibêje eger ev pêvajoya ser bigire êdî şer nemîne. Dibe ev gunda bihêne avakirin, dibe cîlek, neviyek, nifşek pîr bûye, mirine, çûne hêşta gundê xwe nedîtike bi sedema vî şerî. Berhal, mêvanekî me hêja ye, Doktor Bîlal Sambor, ew pisporê peywendiyên nêvdewletî ye. Her car li Enqere ez werdigirim niha li studyoyê mêvanê min e. Wisa xweştir e em nîqaşa vê pirsê bikin. Wisa erê tu gelê bi xêratî doktor. Nava xêrê de bin. Doktor, dema mirov temaşan ku guhdariya daxuaniyên hem dewletê û hem aliyên siyasî û hem dem partiyê jî dike, hinek tiştên dilxweş in. Lê ji aliyê praktîkî ve bêbawerî heye. Heta niha tiştekî baş, gavên baş nehatin avêtin. Hindî kewata heta niha jî navê vê pêvajoyê nediyar e. Tirkiyeyeke bê tîror, pêvajoya aştiyê, çareseriya pirsa Kurdan enî nav û nîşaneke fermî nîne. Tu çawa rewşê dibînî gelo? Vêga ev prosesa vêga çêdibe, wisa tiştekî kesek nizane çêdibe. Ev çi çêbûye. Ema em fehm dikin dewlet û PKK beriya belkî zêdetir salekî zêde bi hev re mişewre kirine, têkiltî kirine, bi hev re gelek tişta qerar dane. Unca goriya wî wanakê işte Öcalan benga PKK da, PKK agirbest çêkir, dû re got min xwe fesih kiriye. Unca vêga jî dêjin ka em ê çawa çeka berdin. Vêga tev unca vêga Bahçelî tiştek dêje, Erdogan tiştek dêje, mesîlê PKK tiştek dêjin, hevdekarê Dem Partiyê tiştek dêjin. Ama em tiştekî ji van fehm nakin. Yani di heqê vê projeyê de tiştê wisa wisa Gelo ev taktîkeke tu zanî nava siyasetê de gelê carê li pişt perdê hindek tişt hene lê hember raya giştî nayêne gotin. Gelê cara raya giştî tê xapandin ji ber ku li pişt perdê karê xwe bike li nişkakan tişt bêne ragihandin. Keveta em em dikarîn bêjin tiştekî Yani her tişt li pişt deriye dixwazin ev ê mesela rewşenbîr, akademîk, gelê ji medyayê ji ber xwe ve xeber bidin, spekulasyona çê bikin. Ama ji bûna em xeber bidin gereke vêriyê heqîqî têne ser masê em goriya wî xeber. Tu şarezayî doktor û gelê cara me pirsel vêrê got û bêj kiriye. Bi dîna te rewş çawa ye bo wisa ye? Rewş bi qenaeta min vêga heta vêga baş diçe. Çunkî PKK tiştekî biryareka dîrokî da. Got ez ê çeka deynim, ez min xwe fesih kiriye. Înca piştî vê ji bûna va prosesa wextê em li meselê dinyayê dirênin ji bûna va tiştê çareseriya pirsgirêkê bîna tiştê wisa gereke ti reformê qanûnî, demokratîk, ti kulturî tu bimeşînî wextê tu wa reforma têxî icraetê baweriya terefa ji hev re ê çê bibe. Ema wisa ema bi gotina her du teref jî baweriya wan bi hev re tine. Ev jî meselaka gelek muhîm e. Gereke ev tiştê psîkolojîk, bariyera psîkolojîk gereke were bişikandin. Kewata behsê parlemanî tê kirin, li parlemanê komîsyon bêne avakirin, zemîneyeke baş bihête dirûstkirin. Tu zanî jî van du aliyan pêtir 40 sal e şerê hev du dikin, bi deh hezaran ji hev du kuştine, heta di nava civakê jî de bêguman heqaret heye, dijmintî heye, neyartî heye dibe gelek tiştên din hebe. Yanî zemîneyekê berfireh pêwîst e bête çêkirin. Heta niha li vî alî dewletê hîç gavek avêtiye gelo? Na, heta vêga tiştek neavêtiye. Bêyî vê mumkîn e prosesa ser bigire? Yanî heta vêga dêjin vêga mantalîteya vê prosesê wisa ne. Dêjin pêşî yanî wextê dinyayê de em dirênin pêşî reforma çêdikin. Tiştê demokratîk hal dikin, tiştê aborî hal dikin, tiştê îctimaî hal dikin. Dû re mesela örgüt em bêjin rêxistin xwe fesih dike, çeka danîne. Vêga dêjin örgüt bila PKK xwe fesih kiriye, bila çeka deyne û bila tev werin teslîm bibin. Li roj li rojhelat, li rojava, li başûr, bakur. Bila tev xilas bibe, dû re em ê reforma çêbikin. Kewata ev e mumkîn e gelo? Yanî. Yanî PKK jî dibêje bo nimûne Besê Hozat hevseroka KCK'ê niha li ekranê me derbas bû. Dibêje pêwîst e bawerî bê çêkirin, pêwîst e komîsyon bê çêkirin, zemînê yasayî hebe heta mijara serbestberdana Ocalan. Yanî dibêje bêyî tiştekî wisa mumkîn nîne ev prosesê ser bigire. Yanî erê ew wisa piçek gotinê radîkal dêjin ne mimkun e filan ema di pratîkê de ji te got têkiltiya wan li pişt deriya heye bi hev re xeber didin. Yanî di wir de eger hev qayil bikin mimkun e. Yanî di dinyayê de ne tiştine mimkun e. Yanî kî bawer dikir ê pkk xwe fesih bike ê biryara sîlaha çekayê bide. Yanî Tiştê Kurdî jî dixwazin ne tiştekî wisa Gereke em vê disê Gereke em wisa bi fikreka em hêvîdar bin. Doktor, em hinekî ji wan pirsên ku rojane li me digiye sebaretê vê têne kirin em ê dûrke em ê berfirehtir lê bikin. Pilingên Tamîl yên Srî Lanka hebûne li bîra te ye. Yanî bi dehan sale ye herêma wan hemû li bin destê wan de bûye. Bes girêdayî bi serokê xwe bûne. Dema serokê wan jiyanê de nema, rêkeftinê digel dewletê kir bi vê ayê pilingên Tamîl her neman, hel ortê de neman. Kewata gel û gelek tecrûbên din jî hene yên hosa çek berdanînê an girêdayê bi kesekê ve û ew kes jî bêguman di şert û merceke dijwar de ye, şûnda rewşeke din bû. Tu çawa dibînî? Tu wisa nabînî tiştekî wisa hebe? Na, vêga pkk ne pilingê Tamîl in, Kurd jî ne xelqê Tamîl e, Tirkiye jî ne Srî Lanka ye. Yanî şertê va teva nebîna hev e. Yanî Pkk îdeolojiyeke wan heye, kadroyê wan hene, em bêjin diaspora wî li Ewropa heye, li Rojhilata Navîn rêxistineka gelek bi qewet e. Û Tirkiye jî dewêleka gelek bi qewet e, li Sûrî, li Îraq, li her derî şaxê wan heye hewkin. Û înca Tirkiye jî endamê Yekîtiya Ewropayê di NATOyê de ye filan. Yanî em dikarin bêjin her du Teref jî Tirkiye jî û pkk jî heqîqetekî dîtin di vê Rojhilata Navîn de. Dêjin bi şer hem Tirkiye zeîf dibe hem Kurd hem rêxistin pkk zeîf dibe. Yanî bi awayekî ew ê werne ber hev. Ama li Srî Lankayê de rêxistina Tamîla, Pilingê Tamîla serokê wan ket got em ê şer bikin em ê tevî bistînin. Unca qeweta wan jî tune bû. Hikûmeta Srî Lanka bi riya eskerî kete ser wanake, wanake ji binî ve xilas kir. Yanî mod, mantalîteya pkk û mantalîteya dewêla Tirk filan ne bîna hev. Ne wekû hêma, te got hêma jî hene bi vî awayî bêguman prosesê ser ketine ke li hev kirine. Bo nimûne Dewlet Bahçelî îro jî. Prosesa Srî Lanka de li hev kirine tune. Ne, nebû. Bi riya eskerî. Bes welatên din hebûn, nimûne welatên din hebûn. Dewlet Bahçelî ku destpêşxerê vê prosesê ye, Dibêje êdî sedsala piştî Lozanê ye, sedsala nû ya Tirkiyeyê. Vê sedsalê pêwîst e birayetiya Kurd û Tirkan êdî bihête di rojevê de û êdî Kurd û Tirk birayê hev bin û bi hev re vê dewletê biparêzin û heta dawiyê. Yanî ev daxuyanî ye gelo dewlet Bahçelî ku bike. Eger ser wext erdî bêne tercumekirin. Fi'len birayetiya Tirk û Kurdan di niha de tiştekî mumkîn e ya bi sanayî ye? Ya ji xwe Tirk û Kurd bira ne. Ev gotin xelk tev dêje. Ji xwe mesela Kurda bi Tirka re nabêjin em neyarê hev in, em neyarê Tirkiye ne, em ê ji Tirkiye biqetin. Tirkiye, Tirk, Kurdê Tirkiye tiştekî wisa tine. Erê ev gotinê gelek baş in, ev zîhniyete gelek baş e. Ama gereke gelek pirsgirêk di nava her du mileta de, di nava vî sedsalî de çêbûye. Gereke her du teref bi niyeteka safî, bi niyeteka baş birînê hev baş bikin. Duruma meriv zêdetir bikin. Standartê demokrasî, standartê hiqûqê, standartê aborî gereke zêde bikin. Yanî gereke em va gotina ne tenê di dev de bibînin, gereke em di pratîkê de bibînin. Wextê tişt pratîkê de hate avêtin, ev mesela nebawerkirin di nava wa de xilas bibe. Belê, kewata vê carê cuda ji carên derbas bûye. Tu zanî mijara gotûbêjên dewletê û pkk li salên notan dest pê kiribûn. Serdemê Turkuluza Silêman Dîmarel yekem mezina berpirsê Tirkiyê bû serekwezîr bû ku îtiraf kirî pirsa Kurdan heye esten. Yanî wî jî bêguman gotûbêjên Oslo hebûne. Şûnda 2013 hebûne. Lê vê carê hingî gelek partî bi taybetî partiyên dijberê dijî vê prosesê bûn. Niha ji bilî yê partiyê komdengiyeke nava hemû partiyên siyasî yên Tirkiyê heye ku ev prosese ser bigire. Kata ev bi xwe ta çend handereke piştgiriyeke bo vê yekê. Vêga di vir de em ji wî şeqî ve di pozîsyoneka gelek baş de ne. Erê. Di vir de. Partiya nejadperest yanî Partiya Dewlet Bahçelî partiyeke nejadperest e. Di vir de ev partî ne li hemberê vê prosesê alîkarî dide. Yanî dêje ez çi ji destê min were ez ê vê prosesê ji bûna bimeşe ez ê çi ji destê min were bike. Ev tiştekî gelek baş e. AK Partî jî alîkarî dide wê ji xwe Desthilatdarî destê wan de ye. Dem Partî partiyê Kurdê yanî em di behsa Dem Partî dikin ev partiyê Kurdê dî yanî wisa ne riya Dem Partiyê de diçin. Em bêjin Partiya Sosyalîsta Kurdistan, Hak-Par ev piçek piçûk in ema bandora wan mezin e. Ew jî alîkariyê vê dikin. Û di şeqê Tirka de jî tenê du partî hene li hemberê vî disenin. Ew Zafer Partîsî ye û Îyî Partî. Ev partiyê gelek dijadperest in. Qeweta wan jî tune. Ama tiştê muhîm partiya CHP, CHP yanî Tirkiye ji bo bi vê partiyê ava bûye. Partiyeka Kemalîst e. Niha jî piranî ye li gor nifûsê cade. Ew jî alîkarî dikin gelek tiştê Pozîtîf Bi kurtî doktor eve pirsa me ya dayê be kesên aqilmend, bîrmend, akademîsyen, roşinbîr eve ta çend piştgiriyê didin ji ber ku bandoriyan van jî gelek e. Yanî tabî yanî di nava Tirkiyê de xelqê ji medyayê, rewşenbîr ew tev dêjin bila ev şer bisekine, bila ev agir were tefandin. Çunkî Rojhelata Navîn hatiye guhartin, Tirkiye diguhare, Sûriye diguhare, Îraq yanî dinya hatiye guhartin. Goriya va şerta gereke ev şer di nava Tirka û Kurda ev pirsgirêka Kurd heta ev hebe ev destê Tirkiye digire. Bila Tirkiye destê wê vebe, fire be û Tirk û Kurd bi hev re ji bûna roj ev rojê werin Bila riyeka baş lê birin, bila we îstiqbaleka nû li ber wan be. Yanî ev hêvîdarê rewşenbîra ye, ev rêvîdarê xelqê gelê Tirk û Kurd tev ev e. Birêz Doktor Bîlal Sambor, siyasetvan û rewşenbîr û mamosteyê zanîngehê pisporê peywendiyên nêvdewletî niha li stûdyoyê li vir li Hewlêrê mêvanên bû. Gelekî bi xêr bê Doktor, gelekî spas. Zor spas.